Tangahiyên mezin Marqos sêzdeh. Gava Îsa li pêşberî perestgehê li Çiyayê Zeytûnê rûdinişt, Petrûs, Yaqûb, Yuhenna, Andrawîs bi serê xwe jê pirsîn. Ji me re bêje ka ev tişt wê kengî çêbin û çaxê ev tiştên ha hemû li ber çêbûnê bin, nîşana wan çi ye? Îsa dest pê kir ji wa re got: Hey ji xwe hebin, got tu kes we nexapînî. Gelek wê bi navê min bên û bêjin ez ew im, û wê geleka bixapînin. Gava hûn dengê şeran û li ser şeran bibihîzin, netirsin. Tiştên wiha divê bibin, lê hêda wî nehatiye, çimkî milet wê li hemberî miletan rabê, padîşahî wê li hemberî padîşahiyan rabê. Wê li cih cihan erdhejî zelzele çêbin û xela birçîbûn wê rabin, lê ev hemû destpêka canan in. Hey ji xwe hebin, wê we teslîmî dadgeha bikin û di kiniştan de wê li we bixin, ji rûyê min wê we derxin ber walî û padîşahan, dago hûn li ber wan şahidiyê bikin. Divê pêşî mizgînî ji hemû miletan re bêdayîn. Gava got ew we bidin dest û bikişînin pirsyariyê, ji pêşî ve xeman nexwin got hûnê çi bêjin. Lê di wê demê de çi werê bêdayîn wî bêjin, çimkî yê di peyivê nehûnin, lê ruhê pîroz e. Bira wê birayê xwe û bav wê zarokê xwe teslîmî mirinê bike. Zarok wê li hemberî dê û bavê xwe rabin û wan bidin kuştin û ji ber navê min hemû jî wê ji we nefret bikin. Lê yê got heta dawiyê ragire, ew ê xilas bibe. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û rêz xweş bû birayên hêja.